Kurd dibêjin baran ji ewrê reş tê û kar ji dilê xweş tê. Baran ji ewrê reş tê. Tim rehmetiyê bavê min carna jê digot, digot law digot bayê sabî digot bayê bayê rojhilatê yanî bayê şerqî Dedi qusûrê min e heb gotinê erebî jî di nav gotinê min de. Bayê reş bayê baranê rast. La digo digo bayê digo bayê şerqî yanî digo wexta ku bayê şerqî tê ew nîşana baranê yê û temametî yanî bayê ewrê reş jî nîşana baranê yê eva hanê di cihê xwe de yê rast wilo yê. Belê û kar kar ji dilê xwe ji dilê xweş tê. Îja dibê kar jî dibê ya tu mihtacî wê yî ya tu aşiqê wê yî. Min ya ya tu mihtacî kar î tu mihtacî pera yî yan jî tu aşiqê vî îşê hanî tu aşiqê vî karê hanê yî. Yanî ereb dibêjin ya aşiq e ya mihtac e. Îja em ji her du ciya jî di em bê Em mihtacî wê ne jî û em aşiqê wê ne jî yanî. Yanî çi mesela diravî be, çi mesela welatparêziyê be yanî ji her du aliya de wê tê wê bê şirovekirin yanî. Ez wa dibînim ja tu çawa dibînî nizanim.